Beşa lêkolîn û şopandinê ya televizyona me Ronahî TV danên êrişên herî dijwar yên ku dagirkeriya dewleta Tirkiyê hema ji 13 heta 16 mehê li ser herêmê pêk anîbû encama wê yekê derxistiye ku li gorî vê yekê jî êrişê bi qasî 92 cihan li herêmê hatiye kirin her wiha li kantona Cizîr û li kantona Firatê jî bi qasî 290 gund û her wiha 11 bajar û bajarok jî di encama vê êrişa qirkeriya dagirkeriya dewleta Tirkiyê de ji elektrîkê bûn ango elektrîk li van deveran qut bûye hem wextê vê yekê ne tenê elektrîk di aliyê sotemenî û di aliyê pêdivîndin yên serekên jiyanê de jî ev êriş heta niha bûne sedema ku ziyanê li qasî 4 milyon û 300 hezar kesî bike. Dagirkeriya Tirkiyê bêtirî 96 saetan li dû hev bi balafirên şer û dronan Rojava û Bakur û Rojhilatê Sûrî da ber xwe. Beşê lêkolîn û şopandinê yê Ronahî TV karîbû encamên van êrîşên li dijî binesazî û saziyên jiyanê belge bike. Ji 13 heta 16 çileyê dagirkeriya Tirkiyê 224 êrîş li dijî herêma sînorî ya di navbera Dêrik û Şehbayê de pêk anîn, 103 ji wan esmanî ne. Lewra ziyaneke mezin li sektorên enerjî, aborî, av, tenduristî û perwerdeyê bûye. Li gor rapora beşê lêkolîn û şopandinê, 92 cih hatine bombebarankirin. 35 ji wan ên petrol, enerjî, ewlehî û aboriyê ne. 11 jî rasterast li nava gund û bajaran e. Di encama van êrîşan de neh stasyonên kehrebeyê li Dêrik, Swêdiyê, Til Koçer, Til Elo, Tirbespiyê, Qamişlo, Amûdê, Dirbêsiyê, Eyn Îsa, Kobanê û Tewîle ji kar ketine. Ev jî bû sedem ku kehrebe ji ser bêtir 11 bajar û 2900 gund û bajarokan were qutkirin. Lewra navendên tenduristiyê, firin, aş, nexweşxane û bîrên avê bandor bûne û hejmareke mezin nema xebitîn. Rapora beşê lêkolîn û şopandinê eşkere dike ku bi qasî 4 milyon û 300 hezar kes ji ber êrîşên li dijî stasyonên petrol û gazê ziyan dîtine. Milyonek û 800 hezar kes jî ji ber nebûna kehrebeyê bê av mane. Her wekî 1022 dibistanên li kantona Cezîrê ji kehrebeyê bêpar in. Di warê aborî de jî 162 hezar kes bûne qurbanî. Dagirkeriya Tirkiyê li kêleka van sûcên şer sivîl jî kirin armanc. Di van êrîşan de 12 sivîl birîndar bûne. Li Qamişloyê jî pênc leşkerên hikûmeta Şamê jiyana xwe ji dest da. Ev pêla esmanî ya çaremîn e ku dagirkeriya Tirkiyê ji dawiya 2022an ve li dijî binesaziya Rojava Bakur û Rojhilatê Sûrî pêk tîne. Herî dawî rayedarên dagirkeriyê di serî de wezîrê wê yê karê derve Hakan Fîdan mikur hat ku ew binesaziyê dikin armanc. Tevî ku qanûna mirovî ya navdewletî vê yekê qedexe dike û wekî sûcên şer jî bi nav dike.